Dem baş gudarenêja bara Perxudres podcast'e. Ez Ömer Faruk Baran ji vê podcastê notên xwe yên ser kültür, sanat û edebiyatê radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn likubin bi dengê xwe bi we re me. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ew demeke bi elewîbûna xwe di rojeva Tirkiyê de ye. Hin derdorên siyasî dibêjin Kılıçdaroğlu li hember îqtidara Serokê AK Partî Recep Tayyip Erdogan tekane berbijar be jî, ew ê Sunniyên Kurd û Tirk ji ber elewîbûna wî destekî nedin wî. Meseleya mezheban û tesîrên wê yên sosyosiyasî bo Tirkan û bo Kurdan jî ne mijarên nû ne elbet. Misal li gor rîwayeteke berbelav ya dîroka devkî ya Dêrsimê, Şêx Saîd di sala 1925 da berî rabe bo xebera serhildanê bidinê û jê destekê bixwazin du qasidên xwe şandine ba Seyîd Riza. Dibêjin Seyîd Riza şên û şaha xêrhatin li wan qasidan kiriye û bo wan qurban dane şerjêkirin. Rîwayete dibêjin qasidan gotine em goştê qurbanên Elewiyan naxwin û Seyîd Riza li ser vê şorê qeheriye û her du qasid bi xebera nebxêr ber bi Şêx Saîd bi rê kirine. Malûm e serhildana Şêx Saîd bi ser neket û serok û rêberên wê serhildanê demeke dirêj tim bi qirar û qanûnên Cumhuriyeta Teze ya Tirkan çûn sêdar û sirgunan. Ji wan sirgunan birazî Şêx Saîd Fexretînê Şêxtahir röportajeke êpêce dirêj daye Malmîstana jê lêkolîner nivîskar. Röportaj di payîza 2005 da di kovara Wateyê de derketiye. Dostaniyeke ku Fexretînê Şêxtahir ji rojên Malkara ya Tekîrdağê behs dike, dîn û mezhebê dide hêlekê û têra xwe qudreta rasyonalîzmê raber dike. Fexretînê Şêxtahir dibêje li belediyeya Malkarayê mühendîzek hebû, Elewî bû, merivekî zana û efendî bû. Bavê min jî zehf mereqdar bû. Ew û bavê min bibûn dostên hev. Dersa cebîrê dida bavê min. Bavê min ji ber ilmê wî gelek qedrê wî digirt. De hesab bike rojekê gotiye divê tu herî ji min re şûşeyek Iraq bînî. Bavê min jê ra şûşeyek Iraq biriye. Mexsed bila jê nexeyde. Biraziyê Şêx Saîd di röportajê de hin şopên din jî dide ku rê dibin ser pereyê şûşeyek Iraq. Fexretînê Şêxtahir dibêje rojekê bavê min diçe İstanbulê. Li wir Cemal Bardakçı dibîne. Cemal Bardakçı di dema sirgûnbûna me da waliyê Xarpêtê bû. Dura teqawut bibû, çûbû İstanbulê. Li wir bi navê Babacan rojnameyekê hefteyî diweşand. Bavê min ji Cemal Bardakçı re dibêje te em sirgûn kirin, debara me jî nabe. Ew jî dibêje ez ji we re rojnameya xwe bişînim. Li Malkarayê bifroşin. Çend ji wan bên firotin, em li gor wê heqê we didin. Fexretînê Şêxtahir dibêje ji me re sed heb Babacan dihatin Malkarayê. Me difrotin rojnameya Cemal Bardakçı. Cemal Bardakçı. Hew bixe. Kalikê Murat Bardakçı yê rojnameger yê ku di haber Tirkiyê da ser tarîxê dinivîse. Murat Bardakçı di nivîseke xwe de ku di sala 2011 da di haber Tirkiyê de derketiye, dibêje meseleya Dêrsimê û serhildana Şêx Saîd ji ber karên kalkê xwe hîn dema ez zarok bûm min dibîst. Li gor gotina Murat Bardakçı, kalikê wî Cemal Bardakçı tim digotiye ku tiştên ku dewletê bo şikandina serhildana Şêx Saîd kirine tiştên rast bûn. Lê ya Dêrsimê gerek me werga nekira. Di dawiya nivîsê de Murat Bardakçı gotinê tîne ser raporeke Dêrsimê ku kalikê wî hema li dû şikestina serhildana Şêx Saîd di sala 1926 de hazir kiriye. Walî Cemal Beyê wê çaxê di raporê de berê dibêje bi polîtikayeke maqûl ew ê Dêrsimî bo Cumhuriyetê bibin kesên sadik û fedakar. û hema li dû wê hevokî jî dibêje ez di gera xwe ya li Dêrsimê de li kesekî Tirkî nizane rast nehatim. Li Dêrsimê Sunnî bo Elewiyan dibêjin Kurdin, Elewî jî bo Sunniyan dibêjin Tirkin. De bi vê tarîxê û bi vê matematîkê em dîsa herin hevoka serêsêrî û wê bixwînin carekê dî. Serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu ew demeke bi elewîbûna xwe di rojeva Tirkiyê de ye. Gudarên êje hematin dawiya bernameya xwe.
Perxudres Podcast her pênşem di saet 5:05 PM da bi beşeke nû bi we re ye. Vêga vê bi xatirê we.